Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 22 Hezîranê 2025 Yekşem li Brukselê saet 13 li Amedê 14. Guhdarên hêja em nûçeyan pêşkêş bikin. KJK, Divê em ramanên Rêber Apo bikin pusûleya jiyana xwe. Nozdemîn Festivala Jinan a Zîlan li Elmanya bajarê Leverkusenê bi coşeke mezin pêk hat. Civata Komeleyên Jinên Kurdistanê KJK bi daxuyaniyekê beşdarên festîvalê silav kirin û got, Me bi Manîfestoya Rizgariya Jinê ya sedsala 21ê ya Rêber Apo gav avêt sala 2025 an. Rêber Apo ev serdem weke ronesansa jinê û rojbûna jina azad nirxandiye. Em ê bi biryardariya ku pêşengiya ji banga Rêber Apo ya Aştî û Civaka Demokratîk re bikin, li çar aliyên Kurdistanê û li welatên Ewropa li her qad û kolanan bûn. Em ê bi hemû hêza xwe li dijî tundiya desthilatdariya mêr tekoşînê bikin. Her wiha pêşengiya serketina pêngava Aştî û Civaka Demokratîk bikin. Tekoşîna jinê ne tenê çêkerên civakê ne, xwedî wê hêzê ye ku jin û ve şêwaza cîhanê ava bikine. Êdî dirûşmeya Jin Jiyan Azadî bûye sîwana hevpar ya li dijî her cûre tundiya mêr û çanda zayendperestiyê. Ev dirûşme manifestoyeke hevpar ya nasnameya jinê ye. Tevî şert û mercên tecrîta herî giran ya li Îmraliyê jî Rêber Apo hêvî da jinan, berxwedana wan xurt kir. Îro jî tekoşîna azadiya jinan li çar aliyên cîhanê deng vedaye. Divê em ramanên Rêbertî bêhtir ji her demê bixwînin û belav bikin. Li ser vê bingehê em hemû jin û hemû beşdarvanên ku tevlî festîvalê bûne bi hezkirineke mezin silav dikin û dibêjin, Bi Jin Jiyan Azadî re azadî ya me ye. Endamên Şandeya Mexmûrê hatin berdan lê ambargo hê jî dewam dike. Şandeya ku Wargeha Penaberan ya Şehîd Rustem Cûdî Mexmûrê ji bo çareserkirina pirsgirêkên wargehê di çardehê Gulana 2025 an çûne Bexdayê û piştî hevdîtinê hatibûn girtin piştî 37 rojan hatin berdan. Niştecihên wargehê gotin, Şandeya me li Bexdayê hate berdan lê dorpêça Iraqê dewam dike. Ji sedema dorpêçê rê nadin ku kel û pel bikevin nava wargehê, rê nadin ku karker biçin karên xwe û nasnameyên xelkê wargehê nû nakin. Li Cenevê civîna gel. Li Swîsre bajarê Cenevê bi pêşengiya Navenda Civaka Kurd a Demokratîk, CDK, civîna gel hat pêkanîn. Siyasetmedar Ruşten Tutkî axifî û got, Cîhan di nava şer û krîzan de ye. Di serdemeke wiha dîrokî de banga Rêber Apo ya Civaka Demokratîk hêviya gelan xurt dikir. Di civînê de bernameyên perwerdeya nû û rêxistinbûnê bi raya giştî re hatin parvekirin. Li ser pêşengiya ciwan û jinan nêrînên hevpar hatin diyarkirin. Piştî axaftin û peyaman gel jî dîtinên xwe anîn ziman û gotin, Divê gelê Kurd di pêvajoya aştî û çareseriyê de bibe kirdeyeke siyasî ya bi bandor. Civîn bi beşa pirs û bersivan bi dawî bû. Divê demildest girtiyên nexweş bên berdan. Komîsyona Girtîgehan ya IHADA Stenbolê ji bo balê bikişîne ser rewşa girtiyên nexweş çalakiya heftane ya 691 F li ber avaniya xwe li dar xist. Di çalakiyê de bal kişandin ser rewşa tenduristiya girtiyê bi nexweşiya giran Mahmût Tat. Hate gotin ku Mahmût Tat li Girtîgeha Marmarayê di hucreya yek kesî de tê girtin. IHD destnîşan kir ku Mahmût Tat nexweşê kansêra qirikê ye û dermanên bingehîn yên ji bo tedawiyê nayên dayîn. Mahmût Tat li Swêdê ji bo teşhîsa pençeşêra qirikê du caran emeliyat bûye û tedawiya wî beriya vegerandina wî dewam dikir. Piştî girtina wî tedawiya wî hate rawestandin û rewşa wî her diçe xirab dibe. Divê demildest were berdan. Li Enqerê jî Însiyatîfa Azadî ji girtiyên nexweş re 563 emîn çalakiya xwe ya heftane ya li Kolana Sakarya li dar xist. Di çalakiya vê hefteyê de bal kişandin ser girtiyê nexweşê giran Nevzat Can ku li Girtîgeha Sîncan Tîpa L tê girtin. Rêveberê IHADA Enqerê Meral Nergis Şahîn axifî û got, Nevzat Can çar sal in li girtîgehê tê girtin û ji ber pirsgirêkên diranên wî êş û werîmîna argûşkên wê çêbûn. Di muayeneya li Zanîngeha Wanê ya Yüzüncü Yıl jî eşkere bû ku di argûşkên wî de hucreyên kanserê hatine tesbîtkirin. Di mercên girtîgehê de ne pêkan e ku tedawiya Nevzat Can were kirin. Divê ew û girtiyên nexweş werin berdan. Li Amedê li dijî tiryakê meş. Platforma Tekoşîna li dijî tiryakê li Amedê li dijî tiryakê meşek li dar dixe. Platforma Tekoşîna li dijî tiryak û fuhûşê bi duruşma Ne jehrê, kedê hembêz bike meşek li dar dixe. Meş dê li Dört Yola li Rêzanê dest pê bike û heta Koşuyolê dewam bike û gelek kes beşdarî meşê bûn. Li Reimsê amadekariyên sêyemîn Mîhrîcana Hozan Serhat temam bû. Komîteya Amadekar a Mîhrîcana Hozan Serhat têkildarî xebatên xwe daxuyaniyek da. Di daxuyaniyê de wiha hate gotin, Em li bendê ne ku ji Holanda, Belçîka, Swîsre û Almanya hejmareke zêde jin û cîwan tevlî merhîcanê bibin. Di mîhrîcanê de gelek rêxistinên jinan wê standên xwe vekin û nasandina xwarinên herêmî werin kirin. Ji bo zarokan jî amadekariyên taybet weke parka zarokan û gelek aktîvîteyên zarokan werin pêkanîn. Koma govendê ya zarokan jî wê reng bide mîhrîcanê. Hunermend Şiyar û Dijwar Şerîf Omerî, Helbest Arî û Dengbêj Xiyasetîn wê di mîhrîcanê de derkevin ser dikê. Komîteya Amadekar bang li hemû Kurdistaniyên li Fransa û Ewropa kir ku tevlî mîhrîcanê bibin. Li Tirbe Spiyê cenazeyê sê şervanên azadiyê hatin veşartin. Şervanê Xesedê Şehîd Ehmed Qamişlo Mistefa Ehmed Metras di çardehê Çile de li Bendava Tişrînê şehîd bû. Şervan Ayîd Tirbe Spiyê Omer El Hebîb jî di dudiyê Çile de li Bendava Tişrînê şehîd bû. Şervanê Hêzên Parastinê Hisên Casim El Hisên jî li Zirganê di hevdeh Hezîranê de şehîd bûye. Doh gelê herêmê cenazeyên sê şehîdan birin Pakrewangeha Şehîd Dilşêr ya Tirpespiyê. Piştî rêzgirtinê li ser navê Meclîsa Malbatên Şehîdan Fatme El Casim axifî û got, Şehîd ew in ku riya me ronî dikin. Piştre jî Fermandarê Xesedê Muhammed Zêdan axifî û ev tişt anîn ziman. Em weke Xesedê ji bo parastina gel û welatê xwe ji her cûre êrişan re amade ne. Berdêl çi dibe bila bibe em ê heya dawiyê şopdarên şehîdan bin. Piştî axaftinan wesîqeyên şehîdan hatin xwendin û radestî malbatan hatin kirin. Cenazeyê şehîdan bi duruşmeyan hatin veşartin. Hêzên Ewlekariya Hundirîn, Çeteyên DAIŞ'ê xwe ji nû ve birêxistin dike. Berdevkê Hêzên Ewlekariya Hundirîn ya Kantona Dêra Zorê Mehmûd El Xelûf got ku şertên herêmî yên Rojhilata Navîn derfetan dide ku çeteyên DAIŞ'ê xwe ji nû ve komî ser hev bikin. Mehmûd El Xelûf ji ANHA'yê re axifî û got, Ji sedema şerên li herêmê dibe sedema ewlekariyê û derfetan dide ku çeteyên DAIŞ'ê serbestî tevbigerin. Hêzên Ewlekariya Hundirîn û Hêzên Sûriyeya Demokratîk bi piştevaniya Koalîsyona Navneteweyî di nava çar mehên borî de çend operasyon li dar xistin û li Dêra Zorê gelek endam û çeteyên wekî Hemûd Ebdullah El Xetîb bi nasnav Ebû Zekerî û Xalid Merheb Ubeyd bi nasnav Ebû Omer girtin. El Xelûf destnîşan kir ku çeteyên girtî ku bi hewldanên desthilatdarên Şamê û Iraqê derketine bi çeteyên DAIŞ'ê re kar dikin. Endamên nû bi taybetî zarokan tevlî refên çeteyan dikin. Hêzên Ewlekariya Hundirûn lê Dêra Zorê benda kontrolê xurt kirin û dewriyeyên xwe zêde kirine. Bi taybetî çavdêriya li deriyên sînor jî xurt kirine. Mehmûd El Xelûf herî dawî bang li şêniyên Dêra Zorê kir ku hevkariyê bi hêzên hundirîn re bikin û got, Ewlekarî berpirsyariyeke giştî ye. Hevgirtina civakî jî riya herî baş ya rêgirtina li hemberî çeteyan e. Ji Netanyahu daxuyaniya destpêkê, Êrişa Amerîkayê dê dîrokê biguhere. Serokwezîrê Îsraîlê Benyamin Netanyahu li ser hesabê xwe yê medya dîjîtal têkildarî êrişa Amerîkayê ya li dijî tesîsên nuklerî yên Îranê yên Fordo, Natanz û Îsfahanê daxuyanî da. Netanyahu di daxuyaniya xwe de wiha dibêje, Ev çalakî dê dîrokê biguherîne. Serok Trump û ez gelek caran dibêjin aştî bi riya hêzê tê. Di serî de hêz piştre aştî tê. Îşev jî Serok Trump û DYA'yê bi hêzeke pir mezin tevgeriyan. Netanyahu di daxuyaniya xwe de bal kişand ser van xalan. Tişta ku li seranserê cîhanê tu welatek nikarin bikin kir. Dê dîrok binivîsîne ku Serok Trump li dijî rejîma herî xetere ya cîhanê û li dijî çekên herî xetere ketiye nava tevgerê. Serokatiya wî ya îro ji bo pêşerojeke aştiyane û arama Rojhilata Navîn û cîhanê kêliyeke dîrokî ye. Li Şam û Hamayê ji bo zanîna aqûbeta kesên girtî û winda xwepêşandan. Li taxa Rikîn El Divîn a Şamê malbatên li dijî berdewamkirina nediyarkirina aqûbeta zarokên xwe yên winda dirûşmeyên şermizarkirinê bilind kirin û daxwaza eşkerekirina aqûbeta wan kirin. Malbatan hewl dan ji nû ve perwerdekirina hin endamên girêdayî rejîma berê Şahîb û xistina nava saziyên dewletê de şermizar kirin û got, Ev yek hêrsa gel û birîna wî kûrtir dikin. Xwepêşanderan dirûşmeyên şermizarkirina li dijî kiryarên girtinê bilind kirin. Navenda Çavdêriya Mafê Mirovan a Sûriyê Sohrê jî diyar kir ku Hamayê jî şînî derketin qada El Asî û daxwaza berdana girtiyan kir. Xwepêşandarên li Hemayê jî daxwaza hesabpirsîna kesên destê wan di kiryarên çewisandin û îşkenceyê de hene kirin û diyar kirin ku bêyî edalet û hesabpirsînê tu aştiyek rasteqîn tune ye. Xwepêşandarên li her du bajaran got, daxwazên wan ne şexsî ne lê xwestekên bi hezaran malbatan ku li benda naskirina aqûbeta zarokên wan e ku hikûmet vê dosyayê paşguh dike. Li Îranê pênc Kurdên din jî hatin girtin. Malpêra Dengê Girtiyên Kurd û Îranê ragihand ku doh çar welatiyên Kurd yên bi navê Umut Reş, Eshed Resûlzade, Nûreddîn Dûdkanlû Mîlan ji aliyê hêzên Îranê ve hatine binçavkirin û birine cihekî nediyar. Malpêrê destnîşan kir ku welatiyekî din yê Kurd Muhammed Zend Kerîmî ji gundê Deh Gula Nû ya girêdayî bajarê Sine du heftene hatiye binçavkirin û çarenûsa wî nediyar e. Heman malpêrê destnîşan kir ku roja 19 Hezîranê jî welatiyê Kurd Keywan Mam Gulî hatiye binçavkirin û birine cihekî nediyar. Malpêra Dengê Girtiyên Kurd û Îranê herî dawî wiha got, Di nava sê rojan de 151 welatî li bajarên cuda yên Rojhilatê Kurdistanê û Îranê bêyî fermana dadweran hatine binçavkirin. Li şar bajarê droneyek ket. Li gundê Bewrê yê navçeya Şarbajar ya Silêmaniyê droneyek ket. Hêzên ewlekariyê çûn cihê bûyerê û dest bi lêpirsînê kirin. Di nava hefteyekê de li Hewlêrê du, li Koyê yek, li Xelîfanê yek û li Mexmûrê du du bi giştî şeş balafirên bê mirov hatin îmhakirin. Gudarên hêja me nûçe pêşkêş kirin. Dem baş.